Hunermend û muzîkjenê Kurd Xenî Mîrzo ku ji Rojavayê Kurdistanê ji Qamîşlo ye xelateke cîhanî wergirt. Hunermend Xenî Mîrzo ji Rûdawê re ragihand ku wî li ser fîlma Kurdî ya bi navê Harmoniya Piştî Şer li Barcelona xelata cîhanî ya bi navê Festîvala Înkolos wergirtiye. Di heman festîvalê de 600 fîlm li ser asta cîhanê beşdar bûne, lê fîlma Harmoniya Piştî Şer ya Kurdî weke baştirîn û yekemîn fîlm derket. Xenî Mirzo dibêje ew fîlm bi sponserî û derhanîna Rûdawê bûye, tevî vê xelatê ev çaremîn xelat e ku fîlm li Îspanya werdigire, wê fîlmê xelatek li Arjentîn yek jî li Meksîka wergirtiye. Çîroka fîlmê behsa wê yekê dike ku di dema şer de kesek heye amêrên enstrûmentên muzîkê digihîne Rojavayê Kurdistanê û pêşkêşî wan kesan dike ku ji muzîkê hez dikin û bi muzîkê re mijûl in. Xenî Mîrzo berê jî xelata baştirîn Muzîka şanogeriyê ya Îspanya sala 2007 wergirtibû.